Ana merheba ji te re silav û rêz. Rehetiyê de de te hîn ser çavan hene xêrê Xwedê hene hîn çon in baş in silamet in. Gelek sax bî spas em baş in. Ana navê te bi xêr? Navê min Nezaket. Ser çavan. Ana wisa men bêhna nanê te ji dûr ve hate me me sah kir. Em hatine ber tanûra te nihe tu çi karê dikî? Ser çavan. La em nanê dipêjin em çêlekê duşin em her îşekî jî dikin. Te çend çêlek hene? Du du em di çêlekan duşin em panîrê çêdikin em nanê dipêjin em her îşekî jî dikin. Yemekun çêdikin. Le gele ev jin ku hûn hile yemekun çikin pişte wekî min yemek neçikine. Ev jinkek kî ye? Ew jî bîko min e. Ey wele. Tu niha alîkariya bûka xwe dikî an nanê tu dipêjî? Ew girkan de dayê ver dike ji min re tu veke jî wele lê jî dide coran ez jî dipêjim. Wisa hema ez bêm tu tê ber tanûrê ji xwe re keyfê dikî. Erkek. Tu ser çavon bê xêrê Xwedê. Tu tê ber tanûrê dirûnî bûk dike tu jî keyfê dikî. La bu erkek ji te rast bêjî. Hîn ser çavon bê xêrê Xwedê. Ser û çav neyê şinana tu gelek sax bî. Tu çend sal e li vi gundî? Walla şa keçko vî gund me min li hoja hema mêrê xwe kir. Te jiyaneke çawa li vi gundî derbas kir? Boşa xûrê gundê me boşin. Pirê jî mêrê me jî boşin jinkê xwe re xweşa gundê me. Ey wallah. Sal vi gundi keyf keyfa te ye. Leke keyf keyfa me. Xwedê rahat gide te ve inşallah. Gelek sax bî. Ana di gund de rojê te çawa derbas bin, tu çi karû ve mijûlî, demê xwe çawa derbas dikî? İşê xane yê malê em evî işê dikin, em parîzan danin, em şeker pincaran danin, em tiştan dikin axir. Ey wallah hema işê me ew e. Tu jî zeviya de şol dikî? Dê evo çend sal e neçim ez demo çime ber te vêsa serê min tişe. Min rê şel be pîvaz daniye hema cih bolgeh roz. Xwedê silametiya te bide. Bekî dike ev şûna te. Xwedê keçik hene büyük heye tu çend dike. Ey. Te heme mezin kirine zarok, zewicandine yê dî ew dikin. Mane Xwedê pênc keç, çor keçikê min mane nemêrkirî, sisê min dane mêr heft keçikê min hene. A sisê jî xulamê te me kurikin ya me yê dawetê yekî kiya du du jî mane bê dawet. A eştara bêş. Hemin hel gund li cem te ne an ji derve ne? Çûne derveke du du mektebê dixwînin du keçe yê jî Quran qursê dixwîne. Aştara bêjim yê lolê me ye ew jî ger bo bixe çûye Stenbol xwedê hesiyetê van rojan bê. Eyvallah. Te behsê gund dikir te got îşte ji zarokatiya xwe heta niha tu li gund da mayî. Têkiliyê di vi gundi çawa ne? Ji berê heta niha çi guheriye li vi gundi? Me boşin wisa ji hev re boşin heme mirûfê hev in. Wisa miletê me ji hev re boşin, wisa mixtarê me jî boşe, wisa miletê me boşin. Ey wallah. Heme mirûfê me ne, heme malxala min e, malê tiyê min e, birayê min e, tu kesî xerîb tune. Ez bawer im çi ne başî û çi ne xweşî di vi gundi de tune ne. Elhamdülillah tune. Em wisa miletê xwe razî ne, wisa mixtarê me jî boş e, wisa miletê me jî boş e. Ey wallah ev jî kurxalê min e li misekinê. Heme mirûfê me ne, tu kesî xerîb tune. Ewe bûkên biyanî jî nayînane nava vi gundi. Wisa kîçê di vi gundi bi kurê di vi gundi re her tim dizewicin. Çin yê xerîb jî tînin, hem yê gundi do jî tînin. Me yê xerîb jî zehf anîne. Ey xwed. Ey wallah. Ê baş ana. Dawiyê de gotinê xwe bêje em hinekî gel bûka te jî biaxivin. Te inşallah Xwedê rehetiyê dede te. Vê cihera gel wî xeber de hindekê. Xwedê silametiyê de te we inşallah hîn ser çava me. Em çakê jara ney. Gelek sax bî ana bûka te dibêjit em na ez naaxivim em çi bikin? Em ê dê dane we bîka min zehf camêr e û wisa mihêvan perwer e. Mala bavî jî dayim ma sihniya mala bavî erdê ye. Zehf bîka me jî boş e. Ey Xwedê. Baş e min he gel biaxivin ka çawa ye. Dê baş e Rabî silametiyê de de te inşallah. Xwedê rehetiyê de. Baş e ana. Ne hem çûn. Tê bi xatirê te nehe. Merheba bereket be ji te re. Ser şevan xêrê Xwedê, ser şevan hene xêrê Xwedê. Gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Nîmet. Ser çavan. Tu dikarî piçekê ji me re behsa pêvajoya nanpatinê bikî? Kerem ke. Xwedî nanpatin em zemanekî me destê xwe hevî dike zavî zobî îdî makîne derketin em pê makînan hevî dike. Nanpatina vî zemana xweş e wala. Tu nihe tanûra xwe bi çi dadidî tu bi çi tilkî ev cure nanê tu dibêjî kîş cure nan e. Tu dikarî piçekê wan jî vekî. Ê xwe dem pê xwe pê daran diberdanê tandûra xwe hinde mana em sergînê dewaran çê dikin em pê wan diberdanê wisa. Em nanê tu dibêjî kîş cure nan e? Xwe dem dikirin orê em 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 yê ewê dikirin em dibin dexlê xwe difirûşin xwe dana orê hazir tîne. Em nanê he nanên he tu dibêjî hûn çi dibêne vi nane? Orê navê orê bêjî ama han em bêjinê pawaç. Hûn vi cure nane tenê dibêjin an hûn ça bêjim nanê tanî jî dibêjin? Em lûşan jî çê dikin em zafî lûşan çê dike tandûrê me biçe av ket bê nan nedayê xiz me jî îro hema hemekê ne pawaç. Ji bo wê te loş çênekirine îro erê? Xwedê me bo wî çênekirine xwe normal de em kene loşî me îro loş çênekirine. Ê ka te tiştek cudatirê ji çêkirê wisa te penîr filan xistiye nav ew çi ne? Ew jî bênê şe em bêrek wala me panîr moydanû sona hev danî ke panîrê taze me çêkê bî em dixine nû hev hev danî ke bû zora çêdike. Ê baş e ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Na wala em ser şavan bê xêrê Xwedê xwe tu silametî de te we. Ser û çav nêşin gelek sax bî bereket be ji te re bi xatirê te. Xêrê Xwedê him bênê xwe tu silametî bide te. Hin çûne ser ziyaretê me ser ziyaretê me gele xweş e. Em çûne ser ziyareta lê me nekarî li wê röportaj bikin tenê me da nasîn û em derketin. Xwedê ne wala van xwe rojê bazaran şevexê heta êvarê erebe ser ziyaretê me no ew ke no sekin û so milet tênê. Ziyaretê me gele xweş e. Milet hem sebo çîçekan hem jî milet bû duan bû zemiras hasile milet têne ber pêyan. Yê nexweşî wanan hebitin yê sûrinekî wan hebit têne ber pêyan çi kes wisa bêew no zivirite. Be mesela dema ku xelk tê ser ziyareta diçe çi bandora wê li we dibe qenc an jî xirab mesela ew kesên diçin tên we aciz dikin an jî diçe xweşiya we. Lê mezarê me li vê hene zav dene ser mezaran çîçekan zav zayî dikin pêlê dikin sibehê ser guh nakin sevoy zav sixintî çêdibe te bo milete. Dema ku hûn gundê hemû bi hev re wan ziyareta diparêzin mesela hûn çawa bêjim hûn taybet nêzîk dibin an wisa hûn guhê xwe nadenê. Na hem guhê xwe denê mesela ziyaretekî ewe xwe hem şêx li vê hene em alim zav li vê hene. Ay xwe. Yani me bê xwe me navê çi kel bê tê wisa dete serê lê sebo çîçekan milet eglebî wî sebo çîçekan zaf tênî. Ay xwe. Ew çîçek bi xwe bi xwe şîn dibin yan we çandine? Xwe çê dibin berî de hene xwe. Hema pazdehî Nîsanê de didekevin heta nê sona Nîsanê wê hema ew jî xwelas dibe. Emrê wan jî gele tune emrê wan kurt e. Dema ku em çoyî me lê nêrî ji bilî ziyaretan cihên dê ew çîçek nebûn tenê li di mintiqa ziyaretan hebû. Çima? Çon yanî? Ew mintiqa ku ziyaret lê, ew kulîlik, ew guldexwîn tenê li wê mintiqê hene. Ji bilî wê, ji derveyî wê çi cihê dî şî nebûne. Xwe normalde van diben jî derî malê xwe yî didanit jî dîsa derî malê miletê jî çê nabin. Nizê di mesela ev gundê hanekî derî kesê ev çîçekê hanekî tune nizan li bey derî yekî çê bibe. Heqena xwe yê li nav ziyaretan jî derî xwe bi here çê nabitin kes nabetin jî. Nebe yanî. Ê baş e ez ê xatira xwe bixwazim dawiyê de çi gotinê te hene? Van bênê xêrê Xwedê bênê Xwedê xêrê we mezin ket. Ana merheba silav û rêz ji te re. Merheba Xwedê birayê te bihêle te. Xwedê mirazê te ke. Gelek sax bî spas tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê birayê te bihêle Xwedê mirazê te ke. Xwedê rehetiyê de te we. Xwedê ji te razî be navê te bi xêr ana? Navê min Nazîfe. Ser çavan tu kengî were li vi gundî dijî tu li vi gundî çi dikî çawa dikî? Sih pênc sal zêde ez vi gundê me. Bûka vi gundî? Bûka vi gundê me. Piştî tu hatiye vi gundi te jiyaneke çawa li vi gundê derbas kir? Baş bûye. Xweş derbas bûye. Te çend zarok hene? Şeş. Te zewicandine heme an cem te mane? Min sê keç kurê zewicandiye se çar. Yê dudu mane. Ew her dukên ne zewicî tenê bi te re ne an jî kesek dî jî yên zewicî bi te re ne? Min re ne. Yê bêkar Stenbûl ye. Keçika bêkar kurkê zewicî ew bo min e. Niha em hatine gundê hev em hinekî nava gund de geriyan me dît ku li gund de ziyaret heye û gul hene kulîlik hene guldexwîn hene xelk têne wir ziyaret dikin. Dema ku xelk tên diçin çi bandora wa li we dibe mesela qenc an xirab? Dil me jî naytin. Newla em tevil tu kesên misafirin misafir tên misafir dişin xêrê Xwedê bê. Dema ku xelk tê diçe hûn ew dikin, hûn mesela xweyî li wa ziyareta derdikevin? Nexir. Na na me wisa bibêjim dema ku xelk neyê mesela ziyaret hene ya li vir hûn bi hev re diparêzin ji ber ku li wir cureyekî kulîlka heye û ew cureyê kulîlka çi ciha çênabe li vir gundê tenê çêdibe. Yanî kêm ciha çêdibe ez wisa bibêjim. Ew bi xwe bi xwe şîn bûne ez bawerim. Dema ku me lê nêrî tenê derdora ziyareta ew kulîlik hene. Mesela ji bîlî wê çi ciha tune ne. Ew çima tune ne, hatine çandin an bi xwe bi xwe çêbûne. Ez xwe ji wê awayî de nizanim. Ez sal û hemel heta niha eynî wisa gul çêdibin. Ji bilî wê çi cihê dî jî yanî ku em nezanin neyên dîtin hene derdorê gund de? Tune ne ew e li wê. Ew e li wê mexlîqatekî wisa têtin tişte ziyaret her çar milê rêyê gundê me de jî erebe tên tişte ber wî ziyaretê. Ji bo çi ew ziyaret têne ziyaretkirin? Ji bo wan lalan tên. Ji bo wan çîçekan. Ji bilî çîçeka ez dibim turbeyek heye li wir. Turbe heye. Turbe heye. Yê bê bişte turbê şa tişte turbê yê tê nav çîçekan de jî tirînin fotrafan dikêşin. Bi ew turbe ji bo çi turbe têne ziyaretkirin? Nabêjin ji bo çi baş e? Zarokê xeber nede, yê nexweş bitin, ji bo wî tên diçin. Ana nihe hewe hin giya jî kom kirine nihe li cem me ne. Ev kîş ji cure giya ye, bo çi tête bikaranîn, hûn çawa çê dikin? Tu dikarî ji me re qal bikî? Evê honikî tibte pê xwarin. Tiştena pê xwarinê danî. Xazês. Sîrik. Sîrik tê em bêjinî. Yanî dema ku min wisa dest dide piçekê sîrkê cudatir e, pelayê wisa pan e. Ev di nava gund de şîn dibe an çiyan? Nava gund de berhev kiriye. Bîko me mala babê xwe aniye. Ew li vi gundi kom kiriye yani ev giya ye. Vî gundi de top kiriye. Di vi gundi de çend cure giya hene? Vî gundi de giya tune ne, ji vî giyê pêştir li hat tune ne. Hûn tenê vi kom dikin di gund de? Em vî gundi de top dikin, em tişne cihê mayî tînin pincarê panîrê. Hûn debara xwe bi çi dikin? Hûn hûn ajala xweyî dikin? Ajalê çi? He. Em xweyî dikin heywanan bin em tînin heywana xweyî dikin ji bona heywana dixine adan. Tu pazê an jî çêl bin paz bin hûn tu didoşî? Em çêlan duşin. Nihe tu didoşî yan kesek dî heye? Ez duşim. Ne wala ez Tu şî bêrîvan tî be tu şîrê xwe çi lê dikî? Tu dike mas penîr an di wisa tu şîr difiroşî? Ez ez hindî ev pincar nederketî min difirot. Piştê pincar derketiye ji xwe re dike me panîr ji xwe bixwarinî. Mala xwarinî. Tenê şîrê te têra mala te tenê dike? Têra mala min heye şikir. Du çêlê min in. Ê baş e Xwedê rûyê xwe bidê. Amîn amîn rehme rehîm mirgê te Xwedê birayê te bihêlitin. Gelek sax be. Ana di dawiyê de çi gotinê te hene em ê xatira xwe bixwazin. Te sax. Xwedê silametkê de te îşin. Gewrî min tişin Quran gewrî min tişin. Ê baş e ana em te aciz nekin gewriya te biêşe. Bi xatirê te dem baş te re. Oxir be. Xwedê birayê we bihêlitin. Xwedê rehetkê de te îşallah. Navê te bi xêr? Zülküf. Serçavan wisa me te dît sanki tu ji karekê tu ji cihekê tê. Walla em zaviyê tên balê. Me em xabotê bîn me hindê sere bû. Sere bûnê me hebîn balê me derxist. Îşê me xilas em hûne şî taştê. Hûn niha zaviyê de çi karê dikin demê biharê? Walla bihar îşlerî em hema dikin yanê çi be hema çi bête destê me mesela. Kar û barê biharan çi ye di zaviya de? Ya gelirê me belî ne ji xwe yanê çi îş bitin mesela em dikin. Hema çi îş ber me kevitin mesela. Bihare îşê me em zeviyan didanin, em dikêlin, em serevana derxistin, em cûkê xwe temîz dikin seba avê. İşte dor marê me hebin em doran hûr dikin yanê çi dest me kevitin işte. Sa çi kar bê pêşiya te tu dikî hemyan. Belê, yanê yapacak bir şey tunitin îdî mirov hema çi îş bigon didanê mirov diketin yanê. Ma ku wisa min ji dûr ve te dîti min gotê çi kar ji ber ve xilas nabe. Ma wisa wala tu wisa dixuyê. Belê. Ser çavan bê. Xêrê Xwedê bê. Gelek sax bi spas ez bawer im hûn debara xwe bi çandiniyê dikin ne wisa? Belê em bihariya xwe çandina xwe dikin. Em niha zeviyê toze em hatin em çandinê zeviyan dikin. Silke, şeker pancerê buğday e. Buğday me zû de çandine. Buğdayê me mesela hişîmî ne. Şeker fasulye, normal yeşil fasulye, salatalık, biber em wan didanin niha zamanê wan e. Hûn hemûyan ji bo ku hûn bixwin dikin yan hûn difiroşin jî? Em difiroşin jî em bi xwe jî digirin. Belê. Hûn ciwan dema ku kar û barê we yê zeviyan an jî yê kar qediya hûn bi hev re di gund de çi dikin, demê we çawa derbas dibe? Zav xweşin yanî mesela demê me xweş derbas dibin. Îşkarê me xwedê heftîne. Hema mesela baş e gund zaf baş e belê. Tamam mesela karê hewe qediya yê we ciwana. Hûn bi hev re çi dikin gund da? Gund didanê yanî herkese ji xwe re diketin. Hûn bi hev re çi dikin dema ku kar qediya dema ku şol qediya? Nasıl mesela yani? Mesela de nava gund da hûn ciwan yên ku emrê yê ku emrê te da. Piştî karê hewe qediya zeviyê da şolê we qediya hûn hûn têne ba hev. Demê we çawa derbas dibe hûn çi ve mijûl dibin? Em dema îşê xwe xilas dikin yani em hev ber hev dibin yani em sohbetan dikin em ji xwe re mesela tilê tilêzên tişne camiyan yani çi bitin yani em tişne mesela halı saha maçan hema çi biber me kev em yani sohbeta man genca xweş e. Hûn ji gundê xwe, ji jiyana gundê xwe keyfxweş in? Belê, em zaf keyfxweş in. Gundekî me zaf gundê xweş e. Belê tu dibînî vê zemanê de jî yanê 15 rojan dönê zaf misafir têne gundê tişin. Yanê gundê me ya ve ve vî îd biharan zaf xweş e. Belê. Ew bandora kesên ku tên ziyareta ziyaret dikin ji bo ku kulîlka tên çi bandora we bandora we li we dibe? Qenc an jî xirab? Ne tu qencûnî tu xirabiya me tu nitin sadece ziyaretê me zehf ezmîş dikin yanê ters lalê me mesela 5-6 sal beriya niha zehf bên ama niha zehf hin dikin yanê çiye ezilmîş bîne belê zarar zehf çêdibitin yanî belê. Ji bo parastina wa ji bo ku zarar neyê tu hûn tiştekê dikin hûn gundî. Yaw em nikarin tu bikin niha tu destê tu kesê naytin belê. Ê baş em te ser riya te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Rica rozî bin ser çavan bê. Ser û çav neyêşin. Rica rozî bin. Gelek sax bî spas bi xatirê te. Merheba tu çawa yî? Baş im tu çanî? Ez jî baş im spas navê te çi ye? Navê min Zubeyt. Tu li vir ku çi dikî niha? Em çay difirişin. Firoş yekê? He? E firişme miletan. Navê gundê we çi ye? Zêwê. Kengî were tu li Zêwê yî? Ez 10 sala zêwê me. 10 salî niha? E. Rojê te çawa derbas dibin, nava rojê tu çi dikî, demê te çawa derbas dibî, tu dikarî ji min re bêjî? Ez dişme meytebê şira dême lalê havalê xwe maç dilêzin. Em têne ziyaret. Hûn her roj têne ziyarete an bihara tenê hûn têne ziyarete? Em her roj nayên, em caran tên. Dema ku xelk bê vir ziyaret bike hûn tên? Belê. Tu çi û çi difiroşî? Tu çayê tenê difiroşî? Em çay, qehwe, em wan tenê difiroşin. Xelk tê ji te dikere? Belê. Çaya te çi qasê ye? Çaya min pêncan. Tu erzan nafiroşî? Ne. Kê bihayê çaya te diyar kiriye? Te diyar kiriye yan dayî babê te? Me. Me diyar kiriye. Te xwe ji xwe re got ez ê wisa 5 milyona firoşim tu jî 5 milyona difiroşî. Te hez bi gundê dikî? Erê. Ê baş e em jî hatine gundê we bibînin, gundê we nas bikin, we nas bikin. Ser çavan hene. Tu her hebî dawiyê de çi gotinê te hene? Ne. Silava filan ji kesê re naşînî? Belê. Kes. Ê tamam, niha bi xatirê te xwe baş binêre. Xatirê te. Merheba, tu çawa yî? Baş im, tu çawa yî? Jî baş im, spas. Navê te çi ye? Navê min Muharrem. Muharrem, niha tu li vir çi dikî? Xwara çay difiroşin, qehwe difiroşin. Qehwe û çayê te têne firotin? E. Ve tu bi çendê difiroşî? Ez jî difiroşime fincan. Tu jî difiroşî pêncan. Herî zêde çaya kê ji we tê firotin? He? Herî zêde çaya kê ji we tê firotin? Em sê li portax in. Em gel hev difiroşin perê xwe nîvî dikin diçine mala xwe. Çaya we kî dem dike? Çaya me em çiqa demlikekî dem dikin her ji me malekê. Carekê ew carekê ew carekê ez. Dakên we çayê ji we re dem dikin? E. Yê min diya min dem dike ew ne nizanim. Rojê te li vi gundê çawa derbas dibin? Zaf baş e diçine mektebê têm xwe re top dileyzim dersê xwe çalışmış dibim. Roj jî xilas dibe dirazim. Tu her roj tê vir an jî hin roje hûn tên an jî her meh hûn têne vir? Cumartesiyan tên ya da pazaran tên yê me belî nake çi rojê em bên ya ne ne. Dema ku xelk neyê te vir wisa kulîlkan ziyaret neke neyê ziyaretê hûn dîsa têne vir disekinin? Em tên mesela qebra bapîrê min heye têm fatihekê dixwînim îsa diçim. Wisa bo tiştê dî jî ewqas pêşketî, ewqas zîrekî. Mesela bo dersên xwe, bo lîstikan filan jî tu wisa zîrekî. Ewsan. Her tişt de tu wisa serketî. Qur'anê jî dixwînim ez. Baş in Allah. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Ne. Insan çawan hatine xêrê Xwedê. Gelek sax bî spas bi xatirê te. Qewet be ji te re.